Eger hûn dixwazibin zanibin çawa zaroyê we fêrî xebera dibin û eger hûn dixwazibin zarokê we hew xebera bikin, dê werin em pevre temaşe bikin çawa û çilo zarokê me fêrî va xebera dibin. Baş temaşevanê me nî hêja di programa we de Kurd Show. Îro wek we di destpêkê de dît xeleka me li ser zarok û xebera ye. Ew tê ji ku derket? Tê ji xwe derket. Wow. Wallah. Min nizaye. Kê şer bû te? Weke şer bû. Kana can tu çi çêbû? Çi? Çêbû. Wow. Bi Quran. Feqîr ku bîkûn hêna pêçekê de wî cayî werê wî şîr bî wê ji wer çîço bixwe. Xeltîkê ev çi ev çi ştexalî ye bê wer şîr bixwe wer ez xwarinê bidime te. Sed ştexalî heye çî ev ştexalî we ji ku de anîne? Yan jî ku werê hefada wî bixeyrênê gelo lingî wî dûrî hev dike ez çi bixwim ez çi bixwim? Ev yanî tu heneka bi kurê xwe re dikê tu wî deleînê. Heke tu birçî wa berade li wê dere hanê ev ev însan ev nayê xwarin. Ti derî wî tu nikarê bixwî. Û heke rebeno piçkî dî meztir bû û belisî dest bi ştexaliyê bû. Wê am û xal û metik û xaltîk û bav û dê xwe li dora wî girin wê hergî wî elmênê ştexaliyeke ecîb û xerîb. Yekî wî elmênê tifê, keçik wî elmên kevcê filan kesê motê niza çi û niza çawa. Û ji xwe am û xal we bêje amê xwe kûçik, bêje xalê xwe niza çi. Umek. Ma tu zanî ez nizanim bixwînim te wilo danî ma qey te nikarîbû sewtekê ji min bişînî ibn heyatê. Yo elmên neştexaliya pîs dinyayê ku dibe feqîr ku elmên gobêje û zarok e nizanî mana wî çi ew jî çav wa mezinayî dora xwe dike ê elesas dinyayê fêm dike. Û heke feqîr ku piştî demekê mezin bû belşî piçikî ji dinyayê fêm bike. Û ştexalîk ji wa ştexaliye ku wî şexsî ew eliman dîyî li wî şexsî bi xwe vegerênê bi ştexalîkê ji wa ştexaliya wê dîsê şeqama nava cihê wî dê û beherdelekê dîyê wê jêr bêjî tu ji ku de elimî va ştexaliya. Wala di ser înternetê anîna. Ji Google nezilanna. Ma ji ku de elimiya? Ev tirbayeta we ji xwe wê ştexaliyê wa li we vegerênê. Û ji xwe ku carekê cara ciya wî meşgûl bê li ser telîfonê bê bi cîraneke xwe re biştexile yan hûn tişkî piçkî muhim bikê ew zaroke şaş bê û hitirekêkê bikê. Wê wî û bavê wî û kalkê wî ênê firinga û ştexalîkê namênê di wê deqê de nabêjê de tu bê qey kurê dijmina ye. Zimanê xwe dirêj kir zi qundirê xwe me devê de heşayî te. Ê zanê çi mala hikmiya. Ez çûm mala Nezîro. Nezîro! Nezîro! Nezîro me hikmiya vî ciya xwe ku Û ji xwe got carna bavê wî li ber exbara bê û ew jî rex bavê xwe dibe wê camêrekî weke vî camêrî do cihê wî de derkeve. Yanî sedem partî ne? Sedem partî ne. Sedem ya partî ne ji ber ku dostiyê asarê Kurd bûne ye ku malbatê Kurda xirabûn ka çi kirin ji wan re? Yanî sebeb partî ne. Ê zana ne xêra miletê xwe dixwazin. Zaneyê me ne xêra miletê xwe dixwazin. Zanayê me girêdayî ne muxaberatê eqlîmî ve ê duwelî ve ew şop û rê ji xwe re dîtine ew bera baş bin û milet çiyawa kirî. Em şerm heyamê bêjin. Yani heta nebine yek Got Cegerxwîn negot wê çin yek bi yek, got dijmin ku yek bi yek. Ez nizanim vê çi hûn qut nekin, neçin tê de neleyîzin. Û got piçkî dî mezin bû û telîfonek ji xwe re kirî. Ma nû niha sêr bi zaroka xwe dî telîfon e. Kete sosyal medyayê de. Instagram û Facebook. Pêkenokê me li wa dera hemû bûne sixêf û xeber. Kurê min kurê min bi hemûdî li dersa xwe matematîkê gote min got anê doqoz û sêqoz dibê çiqas e min got dibê pênc Yani Û ji xwe TikTok ew dinyake diya ew em nikarin vîdeoya wa pêşkêş jî bikin ew mala wî xira dibê di wir de. Keçe Hecî heyet heyeta te ye. Wî heyet heyeta min e. Tu nabînî tîpa me, beşera me. Wala sanki em bi nava Iraqê hatine. Wisa sanki em çatişmîş bûne. Tu nabînî heyet heyet e. İnsanım bana ve insanın na. Û got ji xwe re beno ji ber va tişta hemûka baz da û ku bêje xelas ez ê herim ji xwe re stranekê hisênim. Sêr bê stranê me jî bûne sing û ber, stranek nîne ev ştexalî tê de nîne. Yanî bûye bûye alame tîcarî musecelê ser stranê kurdî. Ew kilamê mitirba ew ê gulber kemaçê lê din behsa singê pîreka nakin. Û êdî sing û berê ed sing û berê wê de halo û sing û berê jinikê halo li kemaçê dê. Hemkê keçkê qehana Himsê van pirtiqana. Û taliya metalya min me ne ecêmayî ev zaroka ji ku dê dielmê bibe sixêfa. Ji ku dê fêr dibe. Hewîrdorê wî sax xeber û sixêf e. Bes haya me jê nîne. Ji ber wilo hey zarokê xwe hebin çi temaşe dikin Ji ber wilo hey zarokê xwe hebin çi temaşe dikin li çi guhdar dikin û hûn çawa zarokê xwe xwedî bikin wê zarokê we wilo li gorî wê terbiyeta we derkeve. Ji ber wilo hey zarokê xwe hebin wa dûrî va tişta bikin û gelkî guhdar bin zarokê we çi temaşe dikin çi dibînin. Gelek spas ji bo we bên di kêf û xweşiyê de. Heta xelekek nû programa Kurd Show.